Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên kenala yê Badîna li her cihî lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Di şevêt Remezanê de berdewam dê digel hewe de bîn. Ev rike jî em di nava bazarê Dihokê de ne. Serincên welatiyan di şevêt Remezanê de em werbigrîn, bînerên me bin. Mam, ev rike bijîn şevê Remezanê ne yanî xelkekê bi xwe derdikevîtin piştî fitarê. Hîn çawa dibînin şevê Remezanê weke çawa ne? Pêşiyê bi xêratina we dikin. Xwedê cew vê gavê baş e, yê hîn e. Pîç pîçeyê berev xweşiyê ve biçît û îşala Kurdistan jî arama di herê xweş bît û şev jî eve destpêk e îşala heyameka dî deh rojekê dî di hêşta xweştir bê. Salê di borî de yanî diketine di werzê di germê de û îhtîmal heye yanî xelkekî yanî pê ve mandî bû ji ber ku gelek germ bûbû bi rojê. Bes bi şevê de hem xwe derkevin ew ê mandîbûnê xirê de de ji bîr vebin. Bes nûke de yanî cew ez dibêjim wekî êk e ne germ e gele. Xwedê vê gavê pêş salê çûyî ve gele baştir e. Yanî cewê vê gavê gelekê baş e. Yanî bi roj jî ya xweş e ve du rojeke sêyeke germ e bes vê gavê gele xweştir e. Pêş salê çûyî ve gele xweştir e gelek. Hindek yanî cihê taybet hene ku wisa hîn xelk biçin an hema tenê hîn têne çayxana de? Xwedê ma ev cihê tey nevara û wekî dijî melebê teyn bo aîle û parkê teyn û ev cihê tu say hemî erdê teyn. Yanî baştir nîne yanî heke her vê gavê bazar vekirî bûne heta ku dibîjte heyva Remezan xelk çî. Xwedê belê bi Xwedê tiviya ev şeveyê vekirî bît bes hindek qewî nayêne sîkê rojê ewilî alem te'b bît heta dikevne ser sikeyê dibêjin cihê xwe bigirin hema her şolekê mirov ket du sê roj ewilî te'b bîtin. Xweşiya evê Remezanê hîn çi de dibînî ku ji ber ku nêzîkî biharê ye jî yanî her bihar e teqrîben yanî heta Remezan kamil xilas bî di her biharî ve mînî. Xwedê Remezan teyveka pîroz e hema di her werzekê de bît ya xweş e. Yanî ya xweş e seke şef alem wisa digehne yekem heval cumaet biraderan parkekan di eyalî derixî geleka xweş e. Silav. Ev sala Remezan yanî her ya ketiye werzê biharê de. Yanî hêjta dinya sar e, ne germ e. Çawa hîn dibînin wekû şevêt Remezan? Xwedê yanî bo evroke geleka xweş bû. Yanî gelek û gelek. Ji par û pêrar gelek çêtir e. Dinya hîn e û xweş e. Alem ev sale jî axlebet rojîn e. Zanî yanî gelek ev sale Remezana ev sale geleka berê xwe de vê Remezanê û geleka xweş bû bi Xwedê. Wekî dî yanî hîn ço hîn hesken yanî her rojê ewilî û heta dimayî yanî her wisa bazar divekî be yan xelq qesta bazara bike. Erê wala. Erê bi Xwedê ew ev roke rojayeke me got belkî sîk nebît bes baş e bo vê gavê vê gavkê baş e xweş e. Her roj bo rojê dê çêtir bît. Wekî dî yanî şev bijin salê borî hêj dinya gele germ bû yanî îhtîmala xelk pê ve mandît bû heta ku roja xwe derbas dikir. Ev sala yanî hîn e xweş e hîn çawa dibînî? Xwedê xweş e gelek. Xwedê ev sala yanî def min ev sala çêtir e şemî sala. Yani bo Remezanê. Înşallah her her ya wisa bît û rojiyet xira jî qebîl bin. Xwedê xira qebîl ket. İnşallah hîn rojê xwe yê şevê xwe û hîn çawa derbas hîn çinekî ve hîn axlebe wisa derdikevin an hîn mal ve. Xwedê em mal bûn vê gavê me got diran berê xwe deyne sîkê. Rastê mal jî ve nexweş e. Bêna min em deyin erdekî çayekê vexwîn heta saet dehekê yazdehekê diçîne. Mam, şevê Remezanê de rengê xelk yanî gelek xwe derdikevît cihê taybet rîn nexwar heta ku direngî şev. Hîn li vêre hîn çi difiroşin, hîn çi pêşkêşî xelkekî dikin? Pîşekê bi xêr hatina kenalê hat dikin bo vêrê. Pê xweş hal bûn. Xwedê alemek ceyê xwe digorî bi şevê. Ev ji mêj e yê di fêlî vî cihî bûn. Bername ciwan ew e li def min şevan e wekî emî Remezan a. Qesta vê lê dikin cihekê xweş e û bo nimûne me şiwa tey em fêqî bo danîn baqil me yê teyn heta wextê paşî vê têne vê lê ber le'ba û bername jê televîzyonê me yê teyn û Hema sîstemê me ev e. Yanî piştî Remezanê jî yanî hewe ev karê henê wisa dikir li vêrê yanî heta direngê şev yan bes heyva Remezanê? Ne ne berdewam e. Berdewam e belê. Yanî xelk mînî heta çend teqrîben çendî şev? Heta yekê şevê. Bes weko Remezana heta wextê paşî vê dimînin. Sarma kartê kirinê lê nake çiko pîçek hêşta dinya sar e an no? Ne ne. Çi mişkîle nîne me. Genc in dixemê nînin. Tên cewê xwe digorin. Projê xirê îhtîmale mal ve neşên tehemilê kin projî ne. Mecbûr im şevê jî neşên mîne li malê dixwe ve. Tên cewê xwe gorin. Çayekê dive xwin, tê ji gareyê kişin, baqilkekê xwin, tê xwarinekê xwin û tê qesta mala xwe kin ew xitê paşî vê. Mam, Remezan te pîroz be. Te û hemî kê bi silmana pîroz bit inşallah bi xêr hatina we tien serçava. Hîn şevê xwe yê Remezanê çawa derbas dikin? Her hîn wisa qesta nava çeyxana dikin û bazarî yan jî hîn çine cihê dîtir? Xwedê ema her wextî bijin piştî terawîha em xilas bîn û cihê sereke bi carekî ciheke yê me em têne vêrê li vê çeyxanê dirine xwarê tike û tiştê to sa û baqil ku ev tiştan hema şev bîriya xwe dibonîne heta xwe xilas bî. Ez dibêjim vêrê ku heya yar ya jî dane ser yanî sehkenê wekû cumhur. Cumhurê kî şike? Ez xwe yê Barça me. Barça me. Yani eger mexsed bike Barcelona li vêrê bal pêş yariyê ba yanî yariya wê hat ba kirin. Û xisaret ba yanî înda dilmayî ve çin çawa ba? Na wala bilakis. Em xweşiyê bi xwe jê dînin. Xweşiyê bi xwe jê werdînin. Ne wekî dibêjin gendeka dilê xwe jê pêne ne ev tişta de beyna me de ne. Yanî hîn heval pêk ve tên tek teke tên. Bora bitir pêk ve heval in. Mew'idê me yanî hemî em di cihê me wextî bijin vêrê bi xwe piştî fitarê em hemî wextî wekî min gotiye te em xilas bîn em hemî li vêrê kom bîn. Herî bica ji cihekî de Van em bir lefek nînin. Gelek spas bi dema. Her sax bî ser çava. Ramazan te pîroz. Pîroz bit لە تۆش سپاس دەکەم. تو خوێندکاری لێرە؟ بەلێ قسمی داخلێ منی نۆ. قسم داخلی. بەلێ. باشە شەڤت ڕەمەزانێ چاوت بورن هی چاوت بینن دهۆک. بەخوا بڵێم چی تازە سەرەتایە بەڵام یەکەم شەومان بوراند لەگەڵ هاوڕێکان دەردەچین و و کاتەکانیش دابەشەکەین بەسەر بۆ نمونە خوێندنە یاخود دەرچینێکە لەگەڵ هاوڕێکانم. یانی گەل هەڤاڵت خۆ دەردکەڤن پیاسە؟ بەلێ دەردەکەفین بۆ پارک و شوێنانە و جار وایە سویکە و شتی جەو نەتەزیە جەو سەقا؟ ناوەڵا حالیان زۆر خۆشە الحمدللە. وەزعی ئەوەت گەل خۆندنێ چاوە و ڕەمەزانێ؟ بەخود بەخوا تا ڕادەیەک بڵێم چی باشە بەڵام بڵێ وەک بڵێ خۆش نییە وەکو ڕۆژەکانی تر چکم تو ماندی ئەبووی و ناخۆشە چکم بە ڕۆژی ئەبی و صبري اول قالك ثاني الوسط طلب قالك القسم داخلي. بەلێ گەلێ خۆشە. وەگری خەلکی کیرینە ايش كيرا دي؟ لە منتەقەی بەردەڕەش و دەوروبەری بەڵێ. چنا ماڵ یانی هەوە استراحە هەنە کوی چنا ماڵ ژی؟ بەلێ لە پێنجشەمبی ئیستراحەتمان هەیە تاکو یەکشەمبی. بەلێ بەلێم جاری وا ناڕۆینەوە دوو هەینی سێ هەینی سێ هەفتە دوو هەفتە. Tu le qisim daxilî? Belê. Baş e hîn gel hîn çend le qisim daxilî ne çend hawrê ne? Pênc hawrê ne. Belê. Hîn hemû jî talebey ne? Belê hemû talebey ne pêko. Baş e hîn şewê dixwêt Remezanê çawa derbas dike? Wela şew لەگە برادەرەکانمان دەردەکەوین دەڕۆین بۆ سیک پێداویستی خۆمان دەکڕین و ئەو شتانەیە. باشە وەختی پاشیوەکان یانی هین چۆن بەسەر دەکەن ئەو ڕۆژە؟ وەڵا تەڵەبەکانی هەموو غورفەکان کۆم دەبین و پێکەوە خواردنێکی خۆش دروست دەکەین و پێکەوە دەیخۆین. باشە لەگەڵ خواندن وەزعتان چۆنە؟ وەڵا خواندن باشە بەس ئەمە تەڵەبەی وەرزشین تۆزێ قورسە بۆمان چونکە غاردانمان هەیە و ئیمتحاناتی عەمەلییە. ئەی باشە ئیمتحانات عەمەلی و گەل وەرزشێ و هەین پرۆژی بن هینش دەر حەق دەردکەون؟ خودێ تازە وکی بێژی ئەوە ڕۆژە دێجار بینین بزا شتە بەڵێ ئیشەڵا دقەتین. Mam Remezan te pîroz. Te jî pîroz bû tenê bi sirmana birayê ezîz. Remezanê de û bi taybet jî şevan hîn saet çend tên heta saet çend hîn vekirîne, bazarê hewê çawa ye? Xwedê bazar gele baş e vê gavê. Em spêdê tên saet 10 teqrîben heta dehê şevê yazdehê şevê em tên Remezanê. Gelek baş e. Yanî Remezanê de hîn saet dehî spêdê te got hîn tên. Xelk wî demî de yê şiyar e tê seredanê te vedike? Xwedê seredan wî hînê gelek kêm e. Xelkê nivistiye wî hînê hêjta. Bes em tên şolê dixwe dikin ku bo saet sê çar piçek hereke hey û piştî bangê mexreb jî hereke baştir lê têt îşala. Gelek baş e. Ji dehî spêdê û heta bije yazdehî şevê. Baş e wî wî çavan teyr û tewala serê hewe gêş naket vê xebsê? Bar ke wî wî çawan em ê elim tîn çi tesîr bo me nîne yanî deng bêt neyê nik me her êk e. Bije hindekî hey îhtîmala hez ket ev denge bêt ya ne? Gelekê ten hez ken deng bêtin wek ku dî dengî diken rast e gelek bin îs'ac e nek bin xweş e bes wek ku em bêjîn deng nik me adî em ê elim tîn nav da. Baş e bazar yê çawa ye yê giran e erzan e ev heywane tê bo hewe tê ji derve tê yê navxweyî ye çawa ye? Xwedê bazar yê baş e vê gavê ji hemû her sîkeka Te'ban e bes yê baş e wisa jî elhemdulîlah wek ku dî vêrê zêde dikin her heywanek bi ji derve jî têtin her cihekî bitin bo me têtin. Di gavê xelkê pitir daxwazî ser çi ye? Tena nav malê xwe de. Di gavê daxwazî ser heywana tê dikeyîne wek koktêla babaxaya vê gavê sîk sîka sivora ye. Sivora dikirin sivorê dikehî têşik hebin çin. Sivore teqrîben 15 hezara 20 hezara hudûd êk. Nae pişîkeke heye her wekî wiha ya diyar e. Ew xelkî daxwazê ser heye ya giran e erzan e? Pişîk di hebin, new'ê teyn, corê teyn, pişîka heye bi sed hezara, 150 hezara, pişîkê teyn şîrazî, feransî, hemal her pişîkeka bi dît heqê xwe ye. Ev ji bilî ku heywanatî hîn ev bijin xwarin û vexwarinê wan jî difiroşin. Belê xwarinê pişîkayê, tenê bilbilayê, teyra hemî her tişteke bi xwarina wî ya mewcûd e li vêrê. Ew jî yê erzan e giran e. Xwarinê te yê biha bûn nizal ber dolarî dolarê biha kirî xwarinê te jî bi çekê giran bûn bes hem wisa jî baş e. Baş e xelkê îhtîmadê didan te ser ev xwarinê hîn bo difiroşin an hîn tînin. Yanî cuda şindê yanî xelkek heye di nav malê xwe de hema ew xwarinê bidene li dev xwe. Ne çênabitin hema ew li malê bidene xwarinê. Xwarina wa mistemir di her vêrê kiritin. Bes çêdibit wekî hinde heywan hey dê nanî xotin, dê tiştekî dî li malê zêde bide te ewî elimînin. Ku bi elimî dirist e. Tiştekî zêde li malê bidin bes xwarina wa serekî vê ji dikana bikirin. Xweştiviyan şeveka dîtir ji şevên Remezanê me digel xelkê parêzgeha Duhokê û di nava bazarî de derbas kir. Pîvî ew çendê ku ew xelkê bo me axiftî û behs li ser borên xwe kirî bibine cihê mifa wergirtinê bo hewe hemiyan. Da xelekeka dî û li şeveka dî ji şevên Remezanê digehîne yek bi xatira we.